Merhaba. علمونا سحر هجرية مباشرة. درجة صح علمونا سحر هجرية مباشرة. ئەڤ جەژنا گورگەگایە لە بعدرێ ئەبداب و نەریتێت کەڤن برنێ ئاپل پێشاوێشک هەر مالک ئاگرێ خۆ هەلت صفحة بو صفحة علم ونصائح اليزيدية. لێت ڕێنن ئەوە خرشێک نیشاناوەیەکە کو ملەتە ئێزدی ملەتێکی کەڤنارە دنیاە جەژنا بێلندایە ڤەدگەڕێتە بۆ هەزاراتێ ساڵە بۆ مێژۆیە کو ملەتە ئێزدی ملەتێکی ملەتێ ڕۆژ پەرێسە ملەتێکی کەڤن و دێرینە. تایبەتی ئەف جەژنا تێتە گێڕان البعادرێ و هەموو گوندێت ئێزدیاشێک بەستە تایبەتی وڵات شێخ تێتە گێڕان و البعادرێ ڕۆژ ساڵ بۆ ساڵێ ئەف جەژنە گەرمتر بێت. ئەم دەبینین هەر کەسێک بەری خڕێتی ئاگری هەلکات و پاشی دەشرینی ئاوێ شریناهی پرتەقالە سێبە بۆ ما هاتن سێب هاتن. سێبە پرتەقالە هژیرە چکلێتن هەمووشک نیشانەوەیکەدا ئەف ساڵە خێر و بێر بێت خۆشی بێت ئەبتەر دنیای خڕێدا. ئەڤ مالا شێخ عادلە و شرینایە بەڵافت کە سەر بەشداریەت ئامادە بووین ئەلوێ هەلکەفتنێ. مهندس تو چەندی دڵخۆشی ئیرۆ ڕۆژە جەژنە گێڕان تایبەتی المحلاقە ئێکش ڕێوڕسمێت هەرە کەفنارن وەکو تو بینی هەر ساڵ vê ڕۆژێدا ڕۆژە هێوارە بێلندێ یعنی گورگەگە ئاگرێ ئاگرێ گای یانژی ئاگرێ گای ڕامانن کەڤن ژێچن ڕۆژبوونە ڕۆژەیە ژالیە دیرۆکیڤە هەزارین ساڵای ئەv ملەتە پیرۆز کرد. وەکو بینی شیرینیات ئاوێژن زارۆک بکەیت بە خۆشی خۆسەراگیری ڕات ئاوێژن وەکو دەزانین بەرێ جۆت و جۆتباری هەبووە. گای یان جۆتکار وەختێت هات وەختێش جۆتیت زڤڕی گای خۆتینات پێشاوی داف ئاگر هەڵگرن ئاگرژی ڕەشکش دەشتێتینان ئاگر زوو بەردبووی ئاگرە کلکردن و گای خۆسەرڕات هاوێت و بکەیف خۆشی و شیرینی. ڕامانن کەڤنژێ چن جەژنەکە دیرۆکیە کەڤنا پیرۆزبایە vê جەژنێ هەموو خەڵکێ مەێزی و کوردستانیا بتەڤایی چونکە جەژنەکە کەڤنە هەموو کوردستانیایە. زۆر سپاس بۆش. دەست خۆش مامۆستا. ئەوام دەچینە ماڵباتەکەدی ئەو شکل پێشێ ئاگر هەلکردن ئاگری ڕەشکێشێک ئەو شکوێ شیرینایە دابەشتکان لەسەر بەشدار بێت تێدا. جەژنەکە جڤاکیە خۆشە تون بینێن کچک و مەزن بەشدارن vê جەژنێدا. ڕامانە vê جەژنێشک بەدگەرێتە بەرێت بەری هەزاراتێ ساڵە لێ برێنن ئاگر پێشێدای هەلا شرینیای بەڵافتکان ڕێ و ڕسمەی جەژنا بێلنداشێک دەست پێت کرد بەری چەند ڕۆژە هەر ماڵباتەک نانێکی چێت کات بژنێ سەوێک و هەروسا خەولێرێکیش چێتکان خەولێرێکی چێتکان و بخێرا مریاشێک زادێکی هەر ماڵباتەکە ئێزدی مریەتوان ئەتنوبێن زادێکی بخێراواندان و هەندێک شک هەتا 20 ساڵی شک مریەتوان بۆرینا مریەت خۆش بیر ناکەن زادێکی بخێرا مریا ئەدەن. هەروسا نیشانەوەی کێشک خەولێرەکێ چێتکان مێویژێکێ تێتکەن ئیرۆ هێوارە جەژنا بێلندا دێ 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 خەولێرێک کشکینێن کا مێویژ دێت یا کێ دەرکەوە چەند عدەدێ مالێ چەند شەخص بن دێشکینن و هەندێک وێ خەولێرێکەن دابەشکەن سەر عدەدێوان و مێویشتیا کێ دەرکەوت کا ئەو دێ ئەو ساڵە دەبێژن کە شەنسێ مالێ دەی چاو بێت. ئەڤ ڕۆسام هاتینە ماڵە کەدیە شێخ ئەو شێک ئاگرەکی پیرۆزل پێشێ هەلکردن و ئاگەر نیشانە خێرەیە تێزیاتێ ڕۆناهیە. Vegeriyana jiyanê ye, vegeriyana rojê ye ber û zivistanê da roj xwe xerîb nekat ji miletî û her osa xelke xwe ser vî agirî raşik dihavêt da xêr û gunêt wan ser ra biçin. Bila, bila, bila. Day Şirîn. Îda Bêlindê li te pîrozî dikeyn. Ser çava xêr û silameta tên, ser çava tên, her sal xêr û xweşî, dil û giyanê xweş înşallah. Gel bê alemê hemû dinyê xirê. Tu çende dilxweşî îro roj. Gelek elhamdulillah ji Xwedê. Tu dibînî mehla xatiya vê cejnê her sal bo salê. Înşallah her sal bo salê xweştir bin. Û înşallah em serkeftî bîn û em ji destê banka pira û ewa xilas bin. Êxtîrên me. Te çi hêvî û umêd heyne bo vê sala nû sibey sala nû? Xwedê sala nû înşallah bi xêr û xweşî bêtin. Înşallah her sal bi xêr û xweşî bêt û em sax û silamet ya wa sitrî bî bixor malkê xwe elhamdulillah ji Xwedê. Ser çava bavê min bi xêr û silamet. Her osa mal bo malê mehil çitê û niho çona maleke dî. Ewan şika girê xwe li pêşî hilkir. Heval digotin berîn ho digotin cotyar hatiş nav erdî bû keyf û şahî li gundî. Eva nebe cejna cotyara ya, cejna siruştê ya, cejna nûbûna rojê ya. Vegeriyana rojê ji îro paş de her ro dibînîn xolekek zêde dibit li rojê û şev kêm dibit. Tu çendî dilxweşî îro tu wekû peyamnêrek wekû karek tu amade bûyî li hêra. Bi rastî jî dilxweşiya me ye ku em careke dî bînin ev adet û teqalîdên me roj bo rojê yanî bitir zêde bin. Bi rastî jî tiştekî gelekî ciwan em bînîn zar ke jin zelam cihê li hemû pêk ve ev ê cejnê digêrin û xwe gurgegayê ser ratavên û yanî adetên me birê dimayîn yanî malê me dêkê dimê mezin Çiklêta şirîna hiya ser wan de dihavên yanî bi rastî jî tiştekî gelekî ciwan e dilxweş e hêvîdar in ku ev berdewam bin ku ev adet û teqalîd me çi car hinda nebin. Careke din jî cejna hemû miletê xwe pîrozî dikim. Spas. Ava mal bo malê wê bi dumahî tên û dê çîna malê dî terşek. Eva malek namînet li Baedrê taybetî nav welatiyan, nav hewêriyan, nav mila çeperiya ên vê cejnê dikan. Cejn şik nîşana xêrê ya, nîşana xweşiyê ya et milet nav civakê Êzdî da. Em dê bînîn gelek ji gundê dor û ber şik hatîne beşdar bûyîne li vê cejnê. Ji ber cejn li Baedrê gelek ciwanî tête kirin. Ew şik kiçik û mezin beşdar bin di vê cejnê da. Ev ê cejnê li tevaya miletê Êzidî pîrozî dikeyn û îşallah bi te cejna xêr û xweşiyê û sersaleke nû bi ser miletê me û dinyayê hemûyê da bêt. Em vê cejnê li we pîrozî dikeyn. We jî pîrozî bê û çend Êzidiya emûmê pîrozî bê. Vê cejnê. Serçava te jî pîrozî bê. Ya xweş ev cejna? Erê wala xweş e çima nexweş e. Şêxê tu çi dibêjî bo vê cejnê îda kê pîrozî dikey? Îda hema pîroz dikim. Şêx tu çendî dilxweşî tu hatiye Baedrê û beşdarî vê cejnê de? Belê rastî îro rojeke pîroz e. Ê gelek keyfxweş im hatî me min mehlê li gel miletê xwe îd û erefat û maşallah geleke xweş e bi rastî yanî îro bêlinda û geleke xweş e keyfa min gelek hatî nav miletê xwe de bi rastî zêde keyfxweş bûm û Rebbil Alemîn bike sala nû sala xêr û xweşiyê bê tifaq û tebayê bide înşallah seranserî cîhanê û miletê me jî înşallah û bi we jî memnûn. Spas. Tu çendî dilxweş tî beşdarî vê Wallah ez keyf xweş im îro elhamdulillah keyf û xweşî û baş e îro xelk hosa li vê îdê îda bêlindê û ser bilindî hosa xelk hat û elhamdulillah înşallah bi xêr û xweşî bi tersal bo te xêr û xweşî ser vî miletê me êzdî û hemû mextûfat bizivirin û xweşk û deykê me wî viya Xwedê înşallah min li hêvî wê rojê ne ew jî bizivirin û êtmaîn û memnûn. Were şêx îda te pîrozî dike. Gelek îda bînê em kêfxweş in sala nû înşallah her sal weke vê salê înşallah xweştir bê sala nû ji me re xweştir bê û xir me êzidiya hemû kê û ez gelek memnûnê we me bila. Temaşevanên hêja û qedirgiran ava mehla xaltiya yanî daîman her sal ye germa ev cejne lê tête kirin mehla xaltiya cejneke gelek xweş tête kirin rê û risim niho em dê bînîn cemawer çona mehleke dî em dê li vê li vî cihî em dimayînîn digel rêz û silavêt nivîsîngeha Nesayih Ilim Êzidiya.